Roja pirtûkan careke din li Rojava hiltê. Bi serpereştiya desteya çandeya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê li bajarê Qamişloyê di 20 Mea 2020 de 4'emîn pêşengeha pirtûkan a Herekol tê li darxistin. Em bang li hemû weşanxane, saziyên wêjeyî û nivîskarên ji her çar aliyên welat, Rojhilata navîn û Ewropayê ne dikin ku tev li şahiya me ya 6 rojan bibin. Sazî û kesayetên ku dixwazin tev li 4'emîn pêşengeha pirtûkan a Herekol bibin, divê heta 1 Mea 2020 ji van numereyan bigihêjin me. Telefon 938 608 577 938 974 022. Telefon ji bo WhatsAppê 998 468 209 994 685 836.